Mêvanê min emele ye. Venegerine 30-40 salî berî vêga. Yani 88 li Qamişlo. Belê, rast. Berî ber. Ku çiqa ecêb herkes Kurdî daxive. Me şano bi gel da hezkirin. Lê me şano bi rêxistin nekir. Wê demê we çawa kir? Yanî ez dixwazim tiyatroya yekemî ku we çêkir tê bîra te? Tu yek ji wan şanoger bûyî, Diyar şanoger bû, Peywan şanoger bû, Xelîl Xemgîn şanoger bû, Şemdîn şanoger bû, Seyîdxan şanoger bû. Temaşevan gelek ji dengê gelek hunermenda bihîstiye. Çawa dest pê dikir? Hêstra ji bo min barîne, canê ciwan neyîşîne, min canê xwe pir hez Dîlberî dîlber. Ji bîr nekin, Med Muzîk deng û rengê we yê.